Belê, hevra nîja derbarê karvedanên vê topbarana ser navenda geşyariya Perexê ya Zaxoyê karvedanek yan jî bêjin helwîsteke nû derketiye ew jî ser ekranên Rûdawê jin dibînin. Mîran Abdurrahman birêveberê nahiya Bamernê bo tora medyaya Rûdaw gotiye ku bi dron êrişî ser serbazgeha Tirkiyê li Bamernê hatiye kirin û li gorî zanyariyan ziyanên wê yê canî nebûne. Herwiha dibêje ku Ev êriş bi rêka du dronan ve pêk hatiye. Em ê zanyariyên zêde her biçin gel Nayîf Remezan û Şehîdanê Rûdaw li Zaxoyê li gel me dibe zanyariyan ji Nayîf werbigirin. Nayîf zanyariyên ku ketine destê te. Ev êriş çawa pêk hatiye? Her wisa heta na tu aliyekî daye girtiye ustiyê xwe yan na? Dibêjin ziyanê wê canî nebûne lê kê derê ketine, bi çi awayekî girine hedef girtine ew navenda serbazgeha Tirkan li Bamernê kerem ke. Sîma li demjimêr 6:30 spêdê spêdê zî bi du dronan êrişî ser serbazgeha Tirkiye li Bamernê hatiye kirin. Heta nû ke çi aliyan yanî neragihandiye ku ev êrişe wan encam da yan jî ku li pişt vê êrişê bin lê bi du dronan ev êrişe hatiye encamdan ku yek ji dronan bi xwe keftiye xarê ewa dîke Yanî li cihê la ev binkê serbaziyê Tirkiye xistiye xarê ev drone ku ev serbazgeha Tirkiye bi dûriya 3 kîlometran dikevîte başûrê nehya Bamernê ku serbazgeheka mezin û berfireh yanî beriya niha jî çendîn caran PKK bi Bi çekên ciyawaz hêrişî ser vê serbazgehê kiriye. Ew av ro bi hêriş bi dronan hatiye encamdan lê ta niha yanî çi layenan xwe yanî ranegihandiye ku ew li pişt vê êrişê bûne. Spêdê zî ev êrişa hatiye encamdan ziyanên giyanî li dev dîv xwe neînayne û her wisa her du dron di nava serbazgehê de Êk wan ji wan bi xwe kevkê xwarê ewa dîke serbazên Tirkiye ê xistiye xwarê ev drone li dewrûberên wê ku wekû gundî û her wisa xelkê sivîl jî ji ber ku hatnûçûna wan ya rojane li dewrûberên serbazgehê wekû cotyar wekû ajeldar li wan navçeyan hene ziyan zarûr ziyan bi wan jî negehiştîne ji ber ku armanc nava serbazgehê bûye ya van her du drona sîma heta niha zanyarî avene li ser vê êrişa hatiye encamdan. Baş e. Wan deverana te nas dike ew serbazgeha ku niha rastî êrişê hatiye te got hatinçûyîna xelkê jî li derdora wê heye. Çiqasî nêzîkî cihê niştecîbûna xelkê ye yan nêzîkî gundê Bamernê ye yan Bamernê bi xwe ye. Çiqasî dikare eger êrişek ser hate kirin dibe ku ziyan bi sivîlan jî bikeve? Aha. Sîma li dewrûberên serbazgehê em bêjin çar dewrên wê bi dûriya 3 heta ku 5 kîlometran hem gund hene hem jî senterê nehya Bamernê bi dûriya 3 kîlometran dikevîte bakurê serbazgehê ku ev serbazgehe hem nêzîke li cihên hatinûçûna xelkî hem rêkeka Serekî jî bi nizîk serbazgehê de derbas dibîtin. Yanî her bordumanek bo ser serbazgehê ji dervey serbazgehê bi der bikevît yan jî xaricî serbazgehê çêdibît zerarûziyan bo xelkê sivîl hebîn wekî beriya nêzîkî meha ku nîvan ku her li nêzîk vê serbazgehê li encamê bordumanekê wekî layenê kargeriyê parêzgeha Duhokê ragihandî ku PKK encam dabû bo ser serbazgehê. Yanî du zarok şehîd ketin ku akinciyê gundekê sinûrê Nehya Şêladzê bûn û her wisa zarokek jî birîndar bû di wê bordumanê. Yanî her bordumanek ku armanca wê nava serbazgehê negirîtin, dervey serbazgehê bigirî çêdibît zerarûziyan ji welatiyên sivîl ji xelkê navçeyê bikevin ji ber ku cihê wê hatnûçûn li ser e, nêzîkî gunda ye, nêzîkî cihê giştûkala xelkî ye û cihê Ajeldarî û hatinûçûna xelkî ye heta hindek cih sîlav yan jî cihê geştyarî jî nêzîkî wa cihane dikevine sinûrê qeza Amêdiyê we sinûrê nehya Bamernê û Sersinkê li nêzîk yan ku dewrûberê divê serbazgeha Tirkiye li wê navçeyê ku beriya mehekê jî bi heman şêwe yanî careka din bi hawinan ev serbazgeha hatibû Hêrişî ser serbazgehê hatibû kirin û berdewam in ev hêrişe dubare dibin li ser vê serbazgeha Tirkiye li wê navçeyê Sîma û ev rî dane yanî piştî ev. Bo topbarana gundê Perexê dihêtin ku çendîn cara navçeyên ciyawaz piştî gundê Perexê li ji layê Tirkiye ve hatîne bordumankirin. Bi taybetî duhî êvarê zincîre Çiyayê Metînê nêzîk gundê Sergelê û Guherzê hatiye bordumankirin ji layê Tirkiye ve ku Tirkiye berdewam çavdêriya wan navçeyên sinûrî diketin we Ev topbaran û bordimanên wan jî piştî wê rîdanê jî her berdewam in li van navçeyên sinûrî li qeza Amêdiyê û li îdareya serbixwe ya Zaxo ku karîgeriyên mezin li navçeyên durist kirîne. Ev ê bi taybetî rîdana gundê Perexê Sîma ku karîgeriyên mezin li ser kertê geştyarî yê îdareya serbixwe ya Zaxo bi cih hêlayne ku em hinek zanyarî û hîrkariyên bi data û jimare li ser Sîma eger pirseka te hebî eger ne bi data û amar em behsa karîgeriyên vê. Rast e. Ez yek pirsiyar bikim ev ajansa nûçegiyan ya Îlna ya Îranê gotiye duh pêncşembê jî êrişeka dronan li ser Bamernê hatiye kirin yanî cihên xalên bêjin yê Tirkiyê hêzên Tirkiyê û her wisa dibê grûpek bi navê Esaba Kehf ev berpirsiyatiya destiyê xwe. Duh hîç tiştekî wisa rû da li wê deverê? Sîma piştî ev bordûmana Perexê çendîn caran hatiye ragihandin ku hêriş bo ser serbazgeha Tirkiye li Bamernê hatiye kirin. Di heman şeva ku bordûmana Perexê hatiye kirin li hate ragihandin li çendîn cihan li di nava sosyal medyayê de ku hêrişî ser serbazgeha Tirkiye hatiye kirin û hingî hate ragihandin ku Çend grûpekê ser bi Heşda Şe'biya wê hêriş encam daye lê hîç tiştekê wesa nebû. Ewa ku wê şevê hatiye ragihandin ku ji layê kargêriya wê navçeyê bi taybetî kargêriya qeza Amêdiyê nehate piştrastkirin. Ewa duhî jî bi heman şêwe ji layê kargêriyê hatiye redkirin lê ewa ku evro spêdê rî day. Ji layê rêvebera Nahya Bamernê bi fermî hatiye piştrastkirin ku felen hêrişî ser serbazgeha Tirkiye hatiye kirin. Ji piştî wê rîdanê û heta niha jî çendîn caran ev yeke di nava sosyal medyayê de û li çend dezgehên din yan jî di grûp û layenên din hatiye ragihandin ku hêrişî ser serbazgeha Tirkiye hatiye kirin li Bamernê. Baş e. Kerem ke em ê amaran te werbigirin hinek amaran te yê bidîme. Aha. Belê Sîma eva ku bi rîdana perexe hem karvedanê di nav xwe nêvdewletî li dîv xwe hînayne û li navçeyê jî karîgeriyên mezin li dîv xwe hêlayne li îdareya serbixwe ya Zaxo bi taybetî li ser kertê geştyarî ji ber ku ew cihê hatiye borduman topbarankirin geştyarî bûye. Çendîn cihê diyê geştyarî dikevine dewrûberê gundê Perexê û wê zincîre çiyaya Sinûrî devera Sindiya û devera Guliya Sîma bi data û amar ku li sinûrê îdareya serbixwe ya Zaxo 40 cihê geştyarî hene an ku 40 havîngeh hene ku 15 ji wan havîngehan ew in ew ê ku xelk dikarin serdan bikin lê 25 cihên din dikevine navçeyên şer û navçeyên bordûmana ku cihên bi cihên metirsîdar dihêne hejmartin. We li destpêka salê û heta niha sîma heta wekû roja bordumanê 190 hezar geştyaran serdana îdara serbixwe ya Zaxo cihên wê yên geştyarî kiribûn ku ev geştyare bi tenê di çar rojên cejnê de 62723 geştyar hatibûne vî sinorê de li gor pêşbîniyên geşt û guzara Zaxo dihate pêşbînîkirin heta wekû dîmayîka salê Ev hejmare zêde bîtin bo 270 hezar geştyaran lê piştî vê rîdanê dihête pêşbînîkirin yan ku li gor pêşbîniyên wan a ku bi rêjeya 65 ji sedê hatina geştyaran bo vê navçeyê bi taybetî geştyarên xwar û naverastê Iraqê kêm bibîtin. Sîma ev Navçeyên geştyarî çendîn xalên serbaziyên pasewanên sinûrê ser bi Iraqê dikevine van navçeyan ku 13 xalên wan yên serbazî li van navçeyan hene ku heşt ji wan dikevine bilindahiya çiyayan lê pêncên din dikevine navçeyên geştyarî ku ew jî dikevine sinûrê van gundan bi taybetî ew jî gundê Deştetexê û gundê Banka û gundê Zirêze û herwisa gundê Şeranş û gundê. Kêste ku gundê Kêste dikevîte sinûrê nahye Kanîmasê lê ji ber ku dikevîte ser sinûrê ser bi îdareya Zaxo ev xala serbazî hem li cihên beşek ji cihên geştyariyên Zaxo hem jî yên devera Kanîmasê de wanîtin û kontrola wan navçeyan diketin. Bi giştî bi data û amar ev ne we karîgeriyê wê ev roheynî ye. Ji ber ku di rojanên eynî beşa herî zor a yanî geştyaran li wan cihan serdana wan cihan dikin qerebalixî dirust dibîtin. Ev rêke eva ku em li ser rawestiyên sîma berev êk ji cihên geştyarî li îdareya serbixwe ya Zaxo diçîtin berev kaniya xema dibêjinê û herwesa gundê Banka û çend cihê geştyarî li Wêrê hene ne gelek dîr e. Me serdana wêrê kir ji ber ku hêla înternetê û herwisa hêla peywendiyê li wêrê nebû neçar me li vêre rasta xwe xwe encam da. Eger ne me em çûyîne wêrê meydanî ew cihê geştyarî çol bûn li nêv demjimêrek dibîtin em li vî cihê heta noke çend trombêlekê kêmê ku yanî diyar bû geştyar bûn Di çûna wan navçeyan û geştyarê vê navçeyê bûyne li gor corê trombêl û herwesa geştyarê ereb heta niha li vêre me nedîtiye derbas bibin we li vêre çend cihekê dî hene geşt sîma ku fêqî fêqî xomaliyên van navçeya difiroşin yanî geştyar dema ku serdana van navçeyan dikin ev corê fêqî li Fêqê Xomaliyê navçeyê dikirin. Xudan yek ji wan can me giftugoyek digel kir beriya em daxil bîn lê em ê rastewxwe wê giftugoyê digel bikeyn bizanîn çi karîgerî li ser wan hebûye. Mam demê te baş bît bo me behs bikey ev ê cum'ê digel cum'a dî çi ciyawazî heye? Xwedê gelek cewazî heye. Ewlî bi xêr hatina we dikîn û ev çav keftine li gel me kirî û hûn tewara me hatîn meselen ev cihê geştiyarî berê xwedî meselen eve şarekê rismiye Zaxo têt. Çi dibû kehniya xwe me ve sê riyanan e nîkuş cihê sefran e. Me ji vê gavê berê xwe dê heta vê gavê berê xwe dê çend xalî ev e cihê gerçî berê xwe dê em ê li vêrê fêqê difiroşîn meselen ev e dikana me ye ji duhî were. Mesela ez duhî li vêrê bîm pênşemî em xwe hazir dikîm bo eynî yanî mesela vî tiştî hazir dikîm bo eynî. Me duhî boyê 60 hezara tiştê difirotî. Me her rû pênşembî boyê 700 700 hezara tişt firotin ev te bûm cegedî kerret kir hatin ve. Mesela vê gavê ev e şoreke bû min mesela Zoxoyê tê tu cihê diyeş tu yarî. Heta vê gavê 20 Ereb tatin vêrê got min wên perex, wên şeraniş, wên filan. Vê gavê ev ketê tên jî ew jî bi xwe ew ên menteqê ne tên çin avdana û mesela vêt ne vê dêyên heke dê çin avdana. Heke wekî dî geştî yarî bi xwe dê çenge ma tirsaka ketî dilê alemê de. Mesela wê tu barana duhîne pê erî kirî mesela alem hemişka alizî. Tirsa ketî dilê alemê de. Mesela vê gavê vê gavê wesa bî hinde cara vê sê riyanê miror têt ber. Yani ku vê gavê miror têt hat ber bar ke seyare jêk dan paş. Berê xwe mesela heme ve xwe bîstanan êkî dê geştiyarî nayê. Boçî? Mesela ev vê gavê her topayê bû me li vê din her ribî ameye. Lê topa mal nîva ribî'ê dê başe babê min. Heke zêde kir hema hat şarî ket. Ev alem ala van bîstana ve cî geştiyariye. Ne hema li wê tenê we dikin. Xwe bawer bike li heme erda her tiştekê vê deynin me. Yani ev ev sîngê diyar ev zincîre çiya wê Ew her ribî erê bawer bike ew her ribî ameye. Û ew ehe jî ribî ameye. Ew ehe jî şabaniye ew her ribî ameye. Bawer bike duhê êvarî top el nav fê pişiye het dot. Ê baş e babê min. Ma çi li wê rê ye? Gund hene li vê re xelk tê de avedan? Belê belê yê tayîn erê wala yê tayîn mesela ev ev mala erebiyê ye. Yo dîtirê Ew dîtirê çi navê wê? Afganî Afganiyê Afganiyê ye heme mesela bes sirtê hema zêde ke dê çi naf aile kerd. Ê baş e babê min boçî dê wekî. Yani roja eyniya derbas bûy vî demî li vê re qerebalixê hebî? Zêdey hedî hebî bawer bike mirov ji tê ber ji bes sêwara li vê alê bi dilê alê û vê alê û vê alê. Cil vê meydan ke niya bi xwedê bawer bike kurekê min tê vêrê bes mirova sêwara safitîne ta kurekê me. Û vê gavê hatî dibînî ha Husanê ye. Mesela hemû tirsa ketî dilê alemê de. Ne Ereb mo ne çi bû çî babê min. Yani ku herê wala. Ser çava hatî birek Spas spas ku tu digel me bûy belê hêvîdar Erebin yan Kurdin ên? Kurdin, geştyarin? Zaxo yani diçine sefrê. Diçine kî ve? Çim bon. Xwedê me ve biçim bonekê. Anî vî alî. Aha. Çawa ye rewşa wê rê we pirsyar kiriye? An me pirsyar kiriye gote bo got baş e. Aha baş e. Got haliyan baş e vê ca şûrê pê veca em nizanin erê wala bî ya Xwedê. Hîn natirsin biçine wê rê? Xwedê tirse em jî hera heye. Belê. Erê Xwedê rêdanê çêdibin vê gavê haliyan. Ji ber ew rêdana vê gavê çêbiye. Wal ereba hata. Ferq nîne ew jî me nemanê. Belê belê. Zor baş e. Spas bo te. Belê. Sîma yanî ev ê ku diçine wan navçeyan wekî me gotî behra pitir xelkê vê navçeyê ne ew ê ku eger biçine ev cihê geştyarî jî lê tirsek li cem wan heye. Ev ê ku serdana wan cihan dikin ji ber wê rîdana dirust bûyî we heta xelkê navçeyan, xelkê wan gundan jî bo nimûne ev cada reîsî, cada serekî û bere vî alî çendîn cihê serekî hene bo nimûne gundê Keşanê heye, gundê Soriya heye, Şeraniş heye û herwesa bere vî alî û sinûrê qeza Batîfa gundê yanî Şîlanê û Şinînê devera Guliya ev e. Çendîn gund in ku xelk di heftiyê de du sê rojan diçû ser gundê xwe bo avdanê lê piştî ev rîdane dirust bû yanî tirsek lê cem wan jî dirust bûye pitir hezarê xwe werdigirin we bo derbasbûn bo nava gundê xwe we ew cihêt ku serdan dikirin sîma li sinûrê Zaxo we herwesa ew navçeyê sinûrî bi giştî yanî cure tirsek li cem xelkî dirust bûye. Gelek spas dikim Nayîf bo zanyariyên te. Nayîf Remezan û Çegerûdaw li Zaxo li gel me bû.